یک جمرجن وکرنا دریه سیمال کا چارەسەرکردنا ناکۆکیە ناوبەرە ئەنەکەسێ و تەفدەمەیە. بەرپرسێ دۆسیا ڕۆژئاوای کوردستانê di Serokatiya Herêma Kurdistanê de Dr. Hemîd Derbendî di heftenameya Rûdawê de ev yek tekez kiribû. Enekesê jî dibêje vekirina derî nabe sedema çareseriyê. Lêv çareserkirina nakokiyan pirsgirêka derî û hemû pirsgirêkê din jî çareser dibin. دریای سێمارگە تەحسیل حاصلە ئەو گرێدایە ئاریشەیە نابێنە پەیادێ و هەرێما کوردستانە عێراقیدا نابێنە پەیادێ و ئەنجومەن نیشتیمانی کوردیدا ئەگەر ئەف چارەسەر ببن و یەکعالی ببن و باوەری بێ دەریای سێمارگە وەکو بێ تەحسیل حاصل بە دەبن نە دەری سەبەبێ بە عەلاقاتە هاتیەگرتن ئەف تێکلێن ئەف ئاریشەیەن گو پەیادێ چێکری نابێنە خۆ ئەنجومەن نیشتیمانی کوردیدا و نابێنە خۆ هەرێما کوردستانە عێراقیدا ئەو بێ سەبەب گو دەری هاتیەگرتن Ji aliyekî din ve endamên nûneratiya rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê wiha dibîne, got tu caran vekirina deriyê Sêmalka nabe sedema destpêkirina danûstandinan di navbera Enekesê û Tevdemê de. Ez nabînim te egerê ku hebe yanî ji bo kantonê Rojavayê Kurdistaniya em bilên Tevdem û hêzên din siyasî li gel Enekesê nêzîkî hev bikin. Ji ber me berê ana jî got ev derga bixwe. Dergahê Sêmalka ji bo gelek mesailên pêdawîstînê, ji bo Rojavayê Kurdistan, ji bo mesailê mirovînê, ji bo mesailê bazirganînê. Deriyê Sêmalka ji encama hevkirina di navbera Enekesê û Tevdemê di çarçoveya desteya bilind de hata avakirin. Lê pişkestina desteyê û gurbûna nakokiyan bi taybet Xweserî biryar dabû şandên Enekesê di derî de derbas nabin. Lê niha derî careke din vebû û hîn şandên Enekesê bi qaçaxî sînorên Rojava û Başûrê Kurdistanê derbas dikin. Tevî goyek ji mercên wê çareserkirina pirsa Enekesê li Rojavayê Kurdistanê ye. Tevî vekirina deriyê Sêmalka hin geşbînî cem xelkê Rojavayê Kurdistanê peyda kirin berûva jî wê. Aliyên siyasî Rojavayê Kurdistanê dibînin got nakokiyên wa ji vekirina deriyekî meztirin. Aşîtî Şêrûdaw, Hewlêr.